Ahmed Xanî di gelek zanîstan da wekî pisporan xwedî analîze. Ew wekî sosyolog, wekî dîroknas, wekî siyasetmedar, wekî rojnamegerekî îslama demokratîk, wekî psikolog, wekî pedagogek di berhemên xwe de axiviye û analîz kiriye. Nivîskarê vê berhemê Laleş Çelîker bi du beşan pirtûk amade kiriye û wiha dibêje. Di beşa ewil de min destê mamosteyê xwe maç kir û rahişt rêzên di berhemên wî de. Bi ronahiya wan rêzan ez birêketim û di nav mijarên dîrok û civata Kurdan de geriyam. Di beşa duyemîn de li ser hinek mijarên min xwest ez ji mamosteyê xwe tiştan fêr bibim. Ji gelek aliyan ve li seydayê xwe binêrim. Xwe berdim nava kurahiya fikir û ramanên wî. û her wiha min xwest ji bo vejandina fikr û ramanên Ahmedê Xanî bikevim nava hewildanan. Nivîskarê pirtûka ji dîrokê dîrokek Ahmedê Xanî Laleş Çelîker, piştî ku demek li qada gerîla xebatên xwe dike, dîl têgirtin û ev 25 sale di zindanên Tirkiyeyê girtiye. Ev analîz û lêkolîna wê ya li ser Ahmedê Xanî gelek hêja ye ku ji aliyê weşanxaneya Aramê ve hatiye çapkirin.